Temaşevanên hêja weka têbîra me li Sudanê darbe hatibû kirin. Sebeba darbeya ku li Sudanê hat kirin derket holê, çembera îxanetê berfereh dibe. Di navbera Sudan û Amerîkayê de müzakere hatibû kirin. Dûre Sudan jî tevlî peymana îxanetê ya Siyonîstên xusran û zelîl bû. Piştî Bahreynê û Emirlikên Erebên Yekbûyî, Sudan jî tevlî karwana xayînan bû û li dava Qudsê îhanet kir. Di rojnameyek Siyonîstên îşgalker de hat gotin ku Sudan û Amerîka di navbera xwe de müzakere kirin û li hev hatin. Piştre Sudan û Siyonîstan jî li hev kirin û Sudan jî ket nava peymana normalbûyînê. Hat gotin ku şerta lihevkirinê jî ew e ku Sudan wê ji lîsteya welatên ku destek û piştgiriyê dide terorîzmê derbixîne. Wezîrê Karê Derve Amerîkayê Pompeo got, rêveberiya Washingtonê piştî daxwaza $335 milyon kir û şûnde Sudanê ji nava lîsteyê welatên ku destekê dide terorîzmê derxistiye. Li gor pisporan îşgalkeran de heyama pêvajoya normalbûyînê de bi Bahreynê û Sûdê re Sudanê jî xist nav lepê xwe û bi wan re jî peyman girê da. Li dijî vê qerara îhaneteya Sudanê li Hartûma paytextê Sudanê li dijî hikûmetê protesto haldidarxistin. Di encama müdaxeleya polîsan de protestovanekî canê xwe da û 14 kes birîndar bûn. Hat eşkere kirin ku hikûmetê li dijî daxwazên azadiya hereket nakin û guh nade bang û daxwazên xelkê xwe û azadiya xelkê xwe asteng dike. Ev tevra hikûmeta Sudanê hat şermezar kirin.